Li mihwerê Golat ku dikevîte rojhelatê bajarê Şengalê nêzîk qeza Telehfer DAIŞek Emerîkî xwe radestî hêzên pêşmergê kir li çeperên mihwerê navhatî bi gorey gotinên ewan pêşmergan ku bi zimanê Emerîkî yan ku Îngilîzî digel wan dipeyvî û bi tenê nediviya ser û çavên wî bihêne wênekirin. Herwesa kojmekê parê Emerîkî û zêdebarî hindek lîrên Tirkî û dînarên Iraqî pê re bûn. Ema saet çarî ser li beyanî me tîroristek dît me teqe lê kir xwe şar de ve heta dinya ron bû. Wextê dinya ron bû bi eznebî axift. Me ji cemaet xir kişiyayne se saetire û li wextê bi eznebî axift me çoynê tesmîl xwe tesmîl kird û Me hînayê re û me rewaney lîwa kir. Xit kevt ehwalek înzorê de bî. Seyîdî Neqîb ji ro bî, em xwe kevin înzorê de. Piştî dewrê saet 6 dengek hat. Wekî dengek ecnebî hate guhê me de. Em her du herezî vêre me ronaşim remêk lê kir. Piştîngî me nedît rastî begiyaşîn kî em kesê nabînin vêre. Pişt satirê de. Baxir giyaşîn ke tu nabînî beşerî. Piştî axivtî beşdemî me cobî da ve, me remî lê kir, rastiya. Teqîb Deham ku yekem kes bû ew DAIŞ desteser kirî, wesa bû dengê Emerîka got. Me girte. Me cilkê wî jê aniye xwarê. Me teftîş kire çil gel nebû, çi sîlah çi tişt pê nebû. Me aniye me aniye vêrê me teftîş kire, me destê wî girê da, me aniye çi tiştê wisa li gel nebû. Hindê mobayîl li gel bû, sê mobayîl bû. 41 wereqê dolarî li gel bû. Hindê parê Tirkî bû, hindê parê Iraqî li gel bû. Me bire me aniye vêrê me bire teslîmî fewcê kire, fewcê bire teslîmî lîwayê kire. Wextê te dîtî astê wî yê derûnî, mistewayê wî yê nefsî yê çawa bû, teamula wî digel heveya çawa bû? Teamula wî bes digote min teswîr neke, teamula wî yanî adî bû, çi tiştî wisa nebû. Wextê me girte me av dayê de, Me teamul yanî me çi tişt lê nekire. Lê ber hate me girte yanî bo êsîr. Êsîr nabe tu çi tiştî lê bike. Eve mîhwerê Golat e ku çekdarekê DAIŞ'ê regez Emrîkî xwe radestî hêzên pêşmergey kiribû û bi destên evan pêşmergan hatibû girtin. Kawe Omer Dengê Emrîka, Mîhwerê Golat, qeza Şengal.